Di nûke de yek ji xalên kêşmekêşma siyasî li ser di navbera hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê. Xalên sinorî ne û bi aşkera hikûmeta Kazimî dibêjît neşefafiyet di nava van xalan de heye û îro me xwest vê pirsiyarê û çendîn pirsên dîtir ku girêdayî bi xala sinorî ya Îbrahîm Xelîl ve ji Wezîrê Darayî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikîn ku piştî seredana vê xalê kirî. Lê amade nebî çi lêdwanan bidit û rojnamevanek dibêjît. Pêştir demê aliyê vî wezîrî opozisyon bes axiftina wan li ser vê derwazê bî û lê di noke de di bêdeng in. Yanî mixabinî ve wekî ya evro çêbî ku wezîrê darayî bêjîn hatî seredana Komalgahê Nîvdewletî ya Îbrahîm Xelîl kirî û wek çavê me rojnamevana û çavê xelkê Zaxo çavê bêjîn Endam parlemana û endam parlemanê tu wê bi xwe jî ku bi zava goraneke bangişayekê diket û parlemanî kara biket êkiş mercitana ew e ku eve ye ku xalê sinûrî bête diyarîkirin û xalê sinûrî bijîn şefafiyeta wê bête aşkerekirinê ka çend e û kî ve çend çi wek ew behs dikin xalê sinûrî bijîn şefafiyet tê danîne karê qeçax tê de tête kirinê lê demekê de Ev e wezîrê darayî ku ji wê fraksiyonê bi xwe ye ku ser pişka bizava goran e û hîç axiftinek nebit. Yanî rastî ev e cihê sersormanê ye. Yek ji çalakvanên bajêrê Zaxo dibêjît, Ji ber ku dahatê xala sinûriya Îbrahîm Xelîl bi tenê bo hindek alî û kesan e, lewran xwaziyar im ku hikûmeta Iraqê dest bi ser vê xala sinûrî de bigirît. Çendîn wezîrên darayiyê tatîn wekû wezareta darayî heta nûke nizanin çi dahat tête gumirka Îbrahîm Xelîl. Bêje tu çi dibêjî rojnamevanek yan çalakvanek ku rojnamevan û çalakvan berdewam li rastiya digerin dê çawa ev dahatê henê bo rojnamevana yê te diyar kir. Yanî mixabinî ve em li herêma li herêmeka wesab tenê dizîker bêjin serbilind in. Ji ber hindê hemî hîviya xelkê ev rûke ew e yek ji wan jî yek ji vê xelkê ez im ku ez hîviya min ew e ku Iraq bê dest bi ser gumirka Îbrahîm Xelîl de bigirtin. Yanî ji ber ku ev dahatê têtin gumirka Îbrahîm Xelîl hîç kesek mifayê jê nawergirtin ji bilî ku hindek hefkistîr ku bi tenê ev dahate bo malê wan diçin. Pêştir Rêbaz Hemlan û Noke Awat Şêx Cenab wezîrên dareyî bûne yên hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser pişka Bizava Goran û herduk jî amade nebûyne ji bo dezgehên ragihandinê daxuyaniyan li ser dahatê gumirka Îbrahîm Xelîl bidin û vê yekî jî rojnamevan û çalakvan dilgîran kirîne û dibêjin mafê xelkê ye bizanin dahatê wan çend e û kî ve diçît û Dibêjin bo pêştir foksa wan li ser bî û di noke de ew berpirs in û di bêdeng in. Zêrevan Gulî, Badînan. Xala Sinoriya Îbrahîm Xelîl.